دم باش گهدار و تماشوانین هجا د باسی رو جایی رو دل گلبن. ترکیه جی پیواجوی گوهرینا سیستمی جیگرکرنا دستلاتک به فرم نو پیوندی نابوری و نافدولتی ین آلوز و درباست به. اگر این گوهرینا سیستما ترکیه یا نوت و 5 سالان چبون چرچوه یا وی سیستمی حاتنه فرموله کرن. چار سریا پرسین ترکیه به وی سیستمانو به تایبتی پرسا کرد حسانی تر دبه. چما نونره کرد دستلاتا ترکیه یا نودن نینه. ترکیه ساحه آنگو حلوه ساخویا سیاسی حفکاری دقاد ناونتویی ده دگوهرینه. لسر عرده لحرمه پیوندین کرد به تایبتی باشوری کردستانه لگل ترکیه خودی پوتانسیلک آنگو پیشروژک چاویه. زمینک هفبار هفکاری نابینا باشوری کردستانی و ترکیه ده دکاره رو بده. وان مجارین گرنگ این روژوی لترکیه و کرد امده لگل میوانی باسی روژه ایرو پارلمنتری بره یه اک پارتی ای دیاربکر گالیپان ساریوغلو جستودیو ما یا انقره بگرن دست و بنرخ. سلاو که گالیب تو بخیر هاتی از جبر دست بیبکم که گالیب سدمین گوهرینا سیستما ترکیه یا نوت و 5 سالان چه بود؟ دنگنات که گالیب از دوباره بکم تو بخیر هاتی کردستان 24 گلو سدمی گوهرینا سیستما ترکیه ای نوت و 5 سالان کوب سیستما پارلمنتری و ریو دچونها بربه سیستما سروکماری و چو سدمی و چبون کو او سیستم هات گوهرانده ana sistema nodu 5 sal Türkiye'de berdevamdı ki evi sistemeki kemalist. Evi sistema kesildi mi? Bele kek dengete kek galib tukare berdevam bike. Dengemeti? Bele. Bizde ses var. Dengemeti sekeki. دیار روشا دنگ ده هن پرسکری کان و دایا از لسر بابتا ایرو یاکو املگل میوانی ما گالیپن ساریولو پارلمنتری بری دیار بکری و یک جه پارلمنتری ناسدار دنا و اک پارتی ده گود بتایبتی روشا پرسا کرد باکر و باشور کردستان دیشی رولکی گرینگ لیستیه هفته بنا خودکن که غالب دنگیت دیگه فرمو devam beke sedema guherina sistemi için. Yani iktidar bir raya milleti veriseri hassasiyeti vi sistema ki hati danin nikane karışman işabı. Yani evi sistema nodu pensel beri gotiki evek Türkiye'de dije van insanana tev Türk'ün. Kürt tunne ek devi sistemi de nava Türkiye'de insanı dindar emjera dibêjin mütedeyyin van insanana ez çeva bixwazim gerek büyük göre ibadet bike büyük göre inanca wan çebe evi sistema gotiki Alevi Türkiye'de vana gerek derve sistemi dabın. Bele kek galip yani ango sistema beri insan bele bu mezhebi baver bike. Bele sistema beri ya Türkiye Sunni Türkiye'de. Bele. Gerek herkes Türk be. Gerek herkes Hanefi be. O baskı ki mezin jiboviya hani dayın hundur da u derveda düşmana peyda kiri. Kürt juhu goti tuneye. Alevi düşmanı. İnsanı mütedeyyin düşmanı sistemiyi. Derveda Ermeni düşmanı. Yunan düşmanı. İran yani dibeki rejim ihraç bike. Sistem her tişte kontrol kiri. Başa kek galip
سیستما بری که گالیب سیستما بری گر هرتش کنترل گر هرتش کنترل کری بی سیستما بری گلو اف سیستما نو دیزیده تر دموکراتیک بی اف سیستما بری دی هبونا کردا قبول بکی هن مافین کردان قبول بکی مافی دموکراتیک لی ترکیه زیده تر بکه Ana sistema bereda te buxastazî tinikanı bû demokratikleşme çêkî vesayeta askerî hebû, vesayeta bürokrasiyê hebû ti gerek her tişt dest van odağê vesayetê da bûn. Ti gerek xastahane, postahane, inşaata çêkî lê qarış ev sistemak ji xura düşmina peyda kirî, hasasiyeta peyda kirî van tiştê mühim tinikanî bigewrînî, tinikanî qarış bî. Ti gerek dest navê jî wan îşa. Ew îşa ne îşê siyaset medarayî. Ew îşa îşê ev odağê vesayetêk em dibêjin yargî û askerî û bürokrasî vesayet wana Türkiye idare dikir. Ev sistema iktidarekî bikavet zî nedixwast. Yani sürekli Türkiye'de koalisyon çeba. Van koalisyona behevra uğraşmıştı bun. Van koalisyona nikan bun işe mühime Türkiye çekin, dest bavejin. Ancak behevra uğraşmıştı bun. Vakta carna Demokrat Parti iktidarı da iktidareki mezin bu, bekavet bu, hez bu. Anavatan iktidarı dönemeki vere bu. AK Parti vakta behezeki mezin destega milleti hat. Destavet van بله که گالیب نوها که گالیب اف بابتین تو دگری دست بله که گالیب اف بابتین تو دگری دست بابتین همی این سیستمی کفن بود گلو سیستما نوده اف پرسگریکین کولبر ترکیه هنه پرسین دموکراسی پرسین آزادی آرامانی طایبتی پرسا کرد دکاری بکبر یک چاره سری آشتیانه دیالوگو لهف هاتنه کنسنسوسکی جواتی لترکیه براستی رو بده. Ana beri te buxwasta van pirsgirêkek mühim Türkiye te serfiraz bikî, hal bikî, te buxwasta zî yani Türkiye'de bibi serokvezîr zî, te bibi başbakan yani ne mühim tinikanî van pirsgirêka çareser bikî. Lê nav vî sistemê de hêdî her tişt dest tedayî yani vakta hilbijartinê de kî rayê ser pêncî bistîne û bibe serokvezîr li Türkiye her tiştekî destê xwe wan vesayet mesayet nemanê Türkiye'de hêz dest serokvezîr dayê dest milletê îrada milletê dayê vakta îrada milletê yekî hanî serî ew vakta bixwaze kanı van psikolojik Türkiye mühim çareser bike. Hani em dibin ana zemin û fırsat evî sistema didi desmera. Nek evî sistema psikolojik çareser nake. Ama evî sistema wî iklimi wî fırsatê didi deste yani hatta ana ekdahatın ser iktidarı digotin her em bun iktidar le em teni natin iktidarı koalisyon hebu hevale me şirike me koalisyonu ne dixwast em van işa çekin yazı asker ne iş ana asker hatta ana her tiş des askeriye de bu ana genelkurmay Milli Savunma Bakanı hemjera dibêje. Wezareta bergerî bele. Bağlı Milli Savunma Bakanı bu sistemi de. Bele halbuki beri serokvezîr zînikanı bu genelkurmay ra tişkî bibêje. Ana ne serokvezîr? Bele kek galip. Emri bakan ki. Kek galip nuha hilbijartin li Türkiye'yi pek hat. Bahane siyasetçiya nema. Kek galip hilbijartin li Türkiye pek hat.
سەرۆکۆماری تورکیە برێز ڕێجەب تەییب ئەردوان هەروەها دەسەلاتا خۆی نو ئەشکەرە کرد. لێ دەوێ دەسەلاتێدا یەک وەزیر ئێک و بە ئەسلێ خۆ کورد بێ نینە. ئەv یەکدرایە گشتیە کوردە دلگرانیەک پەیدا کردیە کورد دەبێژین یانێ ji dema ku komara Tirkiye çêbûye heta roja îro herdem di hikûmetê de di wezaretan de Kurd hebûne çima divê desilatê de Kurd nînin. Heta dihate çaverîkirin û cenabê te bibe wezîr lê gava got desilata nû hate pêşkeşkirin navê yek Kurdî jî tu nebû tu bi çi vegirê di devê yekê? Maalesef yani ana dönemeki nu dest pê kir yani emzî wexta em mêze dikin bakanekî Kurd maalesef tuneyê yani dilgiranîkî heye evî dilgiranî belkî yani Recep Tayyip Erdoğan zî însanekî ye dibe me ji bo mafê merova û pirsgirêka Kurd çareser bibe ji bo wî me pêvajokî dest pê kir û me rîskekî pir mezin girt. Çar carî vî ji bo pirsgirêka Kurd çareser bi pêvajo dest pê kir yani Oslo süreci em jê ra dibêjin, Habur süreci, çözüm süreci, van wexta van süreca dest pê kir rîskekî pir mezin girt siyaseten. û askeriye zî nerahat bû nedixwast. Ev em jê ra dibên FETÖ, ev çetê FETÖ zî wexta Oslo sürecî dest pê kir wî îfşa kirin ki ji bo neçe serî û ji bo Oslo sürecî Mît Başkanî xwastin bavêjin hundir û wî sürecê heta bigîje Tayyip Erdoğan gişa berdest bikin. Lê jê şûn da wexta çözüm süreci berdewam dikir yani hevdîtinekî di sê sala çêbû û navîna Kandîl û İmralî û HDP û îxtidarê de devletê de biya sürecekî mezin bû, sürecekî mühim bû. Dawiya vî sürecê de mêze kirin yani ev heftê hezîranê seçim wexta qediya jê şûn da agirbestê xera kirin. Şer nû da dest pê kir û vî sürecê zî xera kirin. Gokî demek ki eqwa yani fırsat mı da, eqwa risk mi girt û tim siyaseti yani Kurdî, HDP, HADEP, BDP, van partiya bi mira tim düşmanatî kirin. Halbuki me işte 7 sal şunda mı go Kurd heye û mafê wan heye evî pirsgirêka ez gerek çareser bikim ji bo vî çareserî dora sedî kanûn derxistin nivîsandin nav îfade enstitû dersê seçmelî vana gişî dora ser sedîra kanûn û yönetmelik derxistin ji bo mesela Kurdî çareser bibe. Vana me giş kir ama çuqa me van îşa kir û bi samimiyetê me vî sürecê me xwast ez çareser bikim eqwa risk girt. Buna rağmen ev siyasetê HDP evî cenahê bi mira düşmanatî Bes kek galîb. Kek galîb te bixwe jî gelek cara aniye ziman. Ku pirsa Kurd pirsa milletekî ye. Pirsa Kurd pirsa 25 milyon Kurdê gul Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dijine. Ne pirsa rêxistinekê ye, ne pirsa yek partiyê ye. Pirsa Kurd
پرسا ملتکی او ملت جعالی خودی و او زمان جبویوانه هاتیه داین وکه ملتک هاتیه سریع عرده راست. یعنی نناسکرنا مافین ملتکی چو علاقه به ریخستنکی و به پارتیکی ردکاره هب Yani evya gavadım bu ya Tayyip Erdoğan insan ekiye yani belki şikayı belki dilgirani şeydiki ama evya ne rastı neticede Kürt milletekine mafevan heye mafevan insani heye demokrasi heye çandı heye vana ne bağlıya PKK'ye ne bir deste HDP'ye. Kürt komple milletekiye. Tiji PKK bişki HDP hersbi rabi milleteki ji çav derxi viyazi nabe çünkü evi milleta 20 milyon 25 milyon Kürt Türkiye'de dije u vatandaşı Türkiye evi devletazi devleta meyi devleta tükesinin her 8 milyon insan Türkiye'de heye devleta gişayı em dibin em giş yekin em hene em be hakkı hene yani via mere ji parti ki ji pevajo ki ji örgüte hersa xwe nikan ji milleteki derxe evya tabii ki ne rastı inşallah em dibin yani evi hükümeta nu sistema nu hat danin divi sisteme da jinu da reforme yani ne jibo kurdateni Türkiye'de ek hakkı ne hati dayın ek dibe psikrika min heye kija millet dibe evzanı kija yani evya kek galip em bejin em derbasi etnik ve kek galip siyasi em derbasi grubeki. peyvendiyen başûrê Kurdistanê herêma Kurdistanê û Türkiye bibin gelo tu peywendiyên navbêhna herêma Kurdistanê û Türkiye'de pêşe rojekê çawa ji ware dibîne dibe ku zemînek hevkariyê di navbêhna Türkiye û herêma Kurdistanê de li ser erdê di herêmê de pêk were. Bele, ana gavadı me bahsa Türkiye'de işte perskriga Kürt kir via jibo Türkiye mesele ki mühime u yani pevajo neçu seri ama jibo neçu seri em nikanım bejin evi mesele divirda qediya u mesela Kürdi jibo çareseriya ve emede kesi nas nakin bi kesira tekili nakin kes nikanı bebeji. Ana evi mesele em bi Kurda çareser dikin. Yani ne bir örgüt ki ne bir parti ki bir Kurda çareser dikin. Çareseriya vi mesele çiye jibo Türkiye rastiya Türkiye. Em dibin ki Türkiye devlet ama gişayı. Em giş navi devlete da vak hevin. Em vak hevin, em ortağı hevin u hakkı mezi gerek vak hevbe. Jibo Türkiye em viya dibêjin ama ek pürskrika Kürt ji îro şûnda em dixwazin çareser bikin. Mesela Türkiye tenê nîrîna nava Türkiye tenê nebese. Herema Kurdistanê navîna Herema Kurdistanê û Türkiye'de tekiliya ve çava bibe. Navîna Türkiye û Rojava da em ê vî mesele çareser bikin gerek giş bi hevra jinû da vî mesele were xeberdan û jinû da em ê gerek hem Herema Kurdistanê hem Suriye'de Kurdê Suriye çawa bibin hem Türkiye'de em ê bi hevra wak hevî çawa deynin.
Kurd Türkiye tücari nexwasti ki cuda bibe Türkiye ji Türkiye cuda bibin ayrı devleteki ayrı dayının. Sadece xwasti mafê xun hebûna xun ispat bikin û bide qebûl kirin. Evya gava dizî min got wexta vî pêvajoyê dest pê kir ji wî çaxê hetana ji nod ji 2050 heta îro bi seda yasa û qanûn hatî guherandin. Gelek heqê ji bo Kurda hatî danîn em jê ra dibên ana dilde eğitim tenê mayî. Yani evî mesele û tanıma vatandaşlığı em dibin. Du mesele ji bo Kurda mühim mayî. Yek anayasayê da vatandaş kî ye? Anayasayê me wexta vatandaşê tarîf dike dibe ek nav vî devletê da dijî gişî Tirk e. Em jî dibin ki em ê bêjin ek di nav Tirkiye da dijî evî vatandaşa tev Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ye. Ki xwe çawa qebûl dike bira wer qebûl bike ziraravî tune. û êdîzî ana dilde eğitim em jê ra Belê zimanê zikmakî belê. Evî mesele ev her du meseleyê mühim mane. Ji vîya şûn da ev demokratik özellikî tiştê dinayê vana ne meselê Kurda teve ev ya partiyekî, örgütekî, modelekî davêje ortê dibe ki ez ê vî modelê dixwazim. Vî modelê wexta tu modela te rast bi tu meriya îqna bikî û anayasayê da qanûnê da tu vîya degiş bikî tikanî bikî. Tu îqna nekî tu nikanî. Ev ya mesela Kurda gişînin e. Ev ya mesela zümrekî ye. Ev ya mesela partiyekî ye. İdeolojiyekî ye. Ama ji bo Kurda tev Kurdê Türkiye tiştek dixwaze hatta ana sedî not hatî dayın vatandaşlık tanımı û ana dilde eğitim tiştek em jê ra dibêjin. Ev her du tişta mayî. Ama ev ya biqede Türkiye'ye rahat bike, rahat nake. Navîna Herêma Kurdistan û Türkiye'de tekilî îro şunda eşeva bibe. Ev mesela hilbijartina parçebû referandumak Kurdistanê çêbû ji wî royê ji hetana navîna Türkiye û Herêma Kurdistanê de piskirîkek mezin çêbûn. Lê wî çaxê zî ez rabûm mi got yani neticede Herêma Kurdistanê de ev referandum madde anayasayê Iraqê ye. Anayasayê Iraqê hükümeta Iraqê ihlal kirî heta nanîcî û vî referandumê çê nekirî. Evî mesele karşıyê gelekî spas Birêz Galî Pensaryoglu parlamenterê berê AK Partiyê Diyarbekirê ku stûdyoya me yê Ankarayê tilgel. Temaşevanên hêja hatin dawiya bernameya îroya basîroj heta bernameyek dîna basîroj